Bo em zanyariyan bêhtir nas bikin em diçin aliyê Ehmed Silêman endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Pêşverû ji Duhokê bi me re ye. Kak Ehmed dem baş. Dem baş te sera ser çawa. Kak Ehmed îro di civînê de we çi kir? Her berdewam e ew danûstendin li ser wan yanî xalê ge em bi hev re tê de ew dîtinê xwe li ser bi hev re dibêjin. Belê. Ti aliyê ge em bêjin em tê de gihaştine dîtinekê muşterek heta anha nebûye. Lê nîqaşat berdewam e û gelek zehmetiyê wê jî bi rastî hene. Belê. Reşenvîsa ya ku we pêşkêş kirî çi bû we çi xal giring tê de danîbûn her wiha ya şanda tev demê jî çi di reşenvîsa xwe de nivîsandibûn? Her du alî jî yanî li ser wan xalê em li ser danûstendinê bikin. Heger di mesela îro merceya siyasî bû bêtir bi taybetî ew niqaşa me bû. Me dîtina xwe wek Encûmena Niştimanî Kurdî hazir kir. Ewan jî dîtinê xwe hazir kir. Me bi hev re danûstendin kir. Gavên baş jî tê dihatin avêtin lê hinek pirsgirêk heta anha jî hîn hene çareser nebûne. Belê. Kak Ehmed, win niha win ji civînê derketin. We behsa çi kir di civînê de? Win gihan çi? Dîsa ez dibêjim yanî hinek tişt hene me li ser bi hev re em dîtinê me baş nêzîkî hev bûbûn lê hinek tişt jî me li ser. Wek çi? Wek çi Kak Ehmed eger tu ji me re bidê diyarkirin? Waya baştir e ku ew hîn civata me berda temam nebû. Kengî civata me temam bibe em wê çaxê karin bibêjin. Lê heya aniha ew xîlafatana ê ku hene nîqaş li ser dibe. Ji bo wê jî baştir ew e ku di nav me de bî. Yanî xalên giring yan jî yê ku nakokî bêhtir li ser hey ew ê çi bin? Bi rastî sê xalê ku em nîqaşê ser dikin. Yek merceya siyasî ye. Yek ev rêveberiya demkî a gihana heye em ê çawa yanî wêna ji bi hev re munaqeşe bikin. A dilê meseleyê ku çawa yanî riya ku em karibin wek her kesî heq bidine ku berevaniyê bi ber Rojava. Belê. Li ser van xalan we li hev kir, win gihan rêkeftineke yan na? Na, na, ew hîn di danûstendinê de ne. Heya anha mesela yanî a merceya siyasî. Teban di her alî de hinek nîqaşat çêbûne bes taybet îro û do jî nîqaşa me li ser wê bû ev mesela merceiyê çawa bê avakirin. Yanî nakokiya we ya herî zêde li ser çi xalê ye? Ne me got yanî yanî nakokî hin yanî dîtinê wan hene dîtinê me hene ew dîtin ne nêzîkî hev bûn ji bo avakirina vê vê merceiyê. Lê hîn jî em her du anha civata me negire temam bûye ev anha îstîrehat e em ê vegerin dîsa jî her her alîk li hevalê xwe vegere û em dîsa danûstendinê ser bikin ka bê em çawa karibin çareser bikin. Em hêvî bin em karibin çareser bikin. Yanî win niha li ser merceîk siyasî baş li ser lihevkirina leşkerî berî em zanîya lihevkirina leşkerî berî ya siyasî ye We ser vê kiriye yan ev jî hîn nakoke û nêzîkî wê nebûne? Na, ew danûstendinek li ser bûye lê ew xalek yanî hatiye wek tu bêjî li gor danûstendinê me yeka yek em baştir tefsîlî piştî em bigihên sîxeta dawî îtîmad dikin em ê ji tevlî yek dê bibin. Aniha îro wek me got yanî ev merceya siyasî aniha em ser wê danûstendin dikin. Kengî ew xelas bibe em herin rê vê. Merceya siyasî ji bo rêveberiyê li Rojavayê Kurdistanê wile ji bo hêzek leşkerî yanî hûn jî hûn ê bibin yek. Siyasî ji hêz yanî ji aliyê ji her du aliya de Awaya dîtina siyasî stratîjiya Kurd di hundirê Sûriye de her wiha jî merceî bi ji her tiştê gi gi muteeliq bi bi miletê Kurd li Rojava. Baş civîna we ya îro de yanî ev sê roj in win berdewam dikin civîna we win ê niha dîse rûnin wek ku te gotî win ê dîse behsa çi bikin? Her behsa ve xala bikin? Ev xalê bes wek hinek yanî noqat jê hene temam bûne, hinek noqat jê hene em li ser negihaştine. Belê. Çi dikarê ji me re ev ê temam bûyî dibêjê bê çi ne? Ew yanî mehamê vê lijnê çi ne? Ji her du aliya pêk tê. Biryarê wê li ser her du aliya di çi ciyê ku em tê de bin her du alî tê multezim in. Lê çawa ava bibe, wê çi rengê ava bibe, ji kê û kê ava bibe, evaya hinekî ew a di anha danûstendin zêdî dîtinekê heye, em bi hêvî ne ku em bi hev re karibin dîtinek muşterek hevbeş. Belê. Kak Ehmed yanî eger win we li hev kir li ser hin xalne dijî gelo wê em nê bibînin xalna û ne cîbecî bikin her wiha hineke dijî û nê paş ve bixin yanî mê ewlewiyatna di cîbecîkirina xala de bibînin? Yanî em dihêvînin ku em karibin ev her sî xalê sereke. Spas bo bike. Belê bibûrin telefona me hate birîn kak Ehmed Silêman re endamê mekteba siyasî ya Partiya Pêşverû ji Duhokê li gel me bû.